Li Nivîsgeha Stenbolê ya Dezgeha Nûçeyan Dukuz Heşt Haber nûçeyên dawî ji aliyê rojnamevanên profesyonel û welatiyan ve tên komkirin. Malpera nûçeyan palê dide ser medya civakî ku li Tirkiyê bûye platforma sereke ya raportên serbixwe. 90% of the whole media. 90 ji sedê ji tevahiya medyayê di bin kontrola dewletê û hikûmeta Tirkiyê de ye. Dezgehên sereke yên hevreng êdî nemane. Ew niha dezgehên hikûmetê yên li dijî civakê ne. Ji ber wê yekê tenê xelk dikarin bi rêya medya civakî nûçeyên bawerpêkirî bişopînin. Peyamnêrên bê sînor ku bingeh li Parîsê ye vê mehê Tirkiyê di pileya 153an ya lîsta azadiya medyayî de danî û hîn hikûmeta Tirkiyê dixwaze medya înternetê jî kontrol bike bi riya fişara li ser platformên medya civakî ku nivîsgehên xwe li Tirkiyê vekin. Ev yek dê karê kompaniyan bixe bin yaseyên Tirkiyê li gel pîvanên ku Enqere îdia dike ku ew wek yên welatên Ewropî ne. Çalakvan hin nêzîkbûnan bi yaseyên Ewropî re dibînin. Lê pirsa wan ew e ka Tirkiye dê çawa bendan cîbicî bike. The government, in addition to warnings and financial. Hikûmetê li gel hişdarî û cezayên darayî û qedexeyên reklaman dê qedexe li ser bazinên romalkirinê jî danîbana. Wê hikûmetê modemên van platformên medya civakî bigirtana. Ew ên ku pêgir nebûn bi hebûna nuênerên yasayî li Tirkiyê. Twitter, Google, Facebook, TikTok û hinên din nivîsgeh li Stenbolê vekirin li gor biryara ku Nîsanê bi dawî tê. Twitter dibêje Tirkiye daxwazên herî bêhtir yên ji navbirina post û karhêneran kirine, lê ta niha kompaniyê tenê çend daxwaz pêk anîne. Dezgehên nûçeyan yên wekû Dukuz Heşt Haber ditirsin ku platformên medya civakî bêhtir bikevin bin bandora desthilatdarên Tirkiyê. Eger ev kompaniyên medya civakî bibin alaveke zêdekirina tepeserkirinê li Tirkiyê, wê demê dê bibe astengek mezin ji bo me û ev jî niha xema me ya herî mezin e. Hejmarek platformên medya civakî daxuyanî dan û dibêjin ew dimînin pêgir bi azadiya derbirînê. Di heman demê de Dukuz Heşt Haber karê xwe berfireh dike berî hilbijartinên pêşbînên Tirkiyê. Ew û hinekên din dixwazin platformên medya civakî bimînin azad û vekirî.